24 Huzêrana 1974 an de rojeka reş bû sebaretî dîroka Kurdên Kurdistana Sûrî, ku desthilata Sûrî di wê demê û rojê de biryara 521 ragihand. Bi wê projeya reş 335 gundên Kurda ji destê cotkarên xwe di derdiketin û 40 gund hatin avakirin di herêmên Kurdî de ji welatiyên deverê ku dihatine binasîn bi navê Mexmûriya. Bi dirêjbûna 325 kîlometr bi pehnbûna 15 kîlometr bêtirî 140 hezar hektar dihatin belavkirin di Çend deverê de. sala çand Mexmûrî anîn ser pişta me danîn. Li vê dê cem me danîn. Ji vê dê dîsa erdê me ji me stan dawa ew rakirin bin ber ziftê danîn. Xwe xwestina cehda me mezin. Cehdî. Got ser xeta duwelî rûnin em li vir nerûnin. Hemra xemir. Birine wir. Erdê me ji me standin û me ji wan neqerha. Em mala li pey wan dawa wa ke erdê me hecerî ji me bistênin. Ew jî ji me standin. Heta 62 em ji erdê qut kirin hikûmetê. Hikûmeta Be'siya em qut kirin ji erdê. Filaha em herekê 10 çuwal destê wa de bûn, ê 15 çuwal destê wa de bûn. Piştî wê mezara dewlê hat. Hinga mezara dewlê hat ji me stand. Rabû Mexmûrî anîne Kêşkî. 12 însan em wefd em çûn ji em çûne Şamî. Em çûn qiyada Qutrî cebha teqedimî em hat hatine Kêşî Qamişlo. Qamişlo ew textorê me ruasayê me ya hezaba hemû rûniştî bûn. 1978 bû. Em li wê dê rûniştin Remê Şêxo li wê dê bû. Remê Ferha û zarokê me yê partî qiyadê partiya li wê dê bûn. Li wê dê bûn Remê Şêxo ka kiyê dê pêşavî em 21 kerase me birine Şamî. Dane ser tawila ku hevaltiya Tirka kiriya. Li hidûdê hevaltiya Tirka kiriya. Ne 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 mesele te erdê ye. Hê çîroka girtin û birçîbûn û zilm û îşkenceyê tê li bîra dayik û bavan. Zaroka berdana wana ewana birek zilam girtin me rabû em çûne pêşiya wana. Em çûne pêşiya wana me rabû zilam wan lapoya kiş kişandin me derxistin. Çima derwêş de kar kirin bigirin bixin tiribê de me rabû ji lapoyê derxistin me anî viyalî qonaxa taxa tibin gel pişta derwêş xist. Reşaşay kete erdê de min xwe der kiriye de. Xwe der kiriye de kişand hel vê de telhem kete ew der çirand heta vê derê. Me rabû me berda tirvingayê na wîna bir çû. Pişt re em rabû em hatine malê. Gotin me keçê dara neyênin hûn dara bên pêş zilama dixin darê xwe veşîrin. Me dabû darê xwe nav tara de veşartin. Ava çemê kêşkê boş e kê kes nikarî bidiyê de. Ser wa kevra re me xwe der kir em çûne wê derê û cim'a zilama û pîreka û gund hatin ehlê sê girka hatin diva gerandin ehlê va gunda dihatin diva girkê mûra di ehlê hatine wê derê diva digo wê arî wakin çûn dikirine bi ser pişta we de digo herin newin. Piştî 40 salî ji biryara desthilata Sûrî ya ku hatî bikaranî bi navê Mistewtenata yan El-Hîzam El-Erebî di herêmên Kurdî de di 24 ê Huzeyrana 1974 an de Ta vê kêlîkê ev malbatên Kurd di Kurdistana Sûrî de hê berdewam in bi wê daxwaza xwe ku vê xaka xwe ya wekû kezebekê bistînin ji wan kesê ku têne binaskirin bi navê Mexmûriya yan El-Hîzam El-Erebî. Ji kêşikê ya girêdayî bi navçeya Girkê Legê ve Berzan Hisên, Ark.